Esti Estim bate Hemberi Mala paçike Firzine Ştera dike Dibije Rumet jnave Dera Dirasti Hemberi Firzine Dibije Rumet jnave Dera Rumet jnave Dera Rumet jnave Dera Rumet jnave Dera Dirasti. Estibise Melaikete Dibije Rumete qurba Dibeyve Hallelujah Pirzinke Ustrane majigo Estibise Dibije Dibeyve Pirzinke Hallelujah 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 Hallelujah. Edlay we re xuşk birano ku îro em her me kes me re mecalek hatiye dayînê ku em xeberê Xwedê bibin. Xeberê Xwedê ku îro Xwedan bi xeberê xwe erd û ezman afirandin û bi wan xeberê Xwedê jî hetanê îro ev çi ku dinya heye dinya pê xeberê Xwedê maye cî xwe da heta naka. Ez dixwazim tevî hev em Zebûrekê bixwînin, kitêbê kê hene malê xwe da tevî xwe vekin û belkî fikrê we da hê tiştê fikrê kûr cem we hê fikrê kûr vebin çi ku hûn dibin. Çimkî îro gava însanê Xwedê, însan gava guhê xwe dide ser gotinê Xwedê, Xwedê fikra vedike, Xwedê ew ê bîrê vedike û ew ê ji bîrê da ew ê ava heta hetayê dikişe xuşk birano. Ez ê bixwînim zebûreka gelekî kin û em ê dua bikin tevî hev du civata xwe îro dest pê kin. Zebûra 133. Çawa nivîsar e, çawa qenc e, çawa xweş e ku bira hev ra yektiyê dane. Ew mîna wî rûnê xalis e. Ku ji sêrî dirije ser rûdanê, bela ser rûdana Harûn de, ku jor de heta bestiya wî dişiqite. Ew mîna qiraviya çiyayê Hêrmonê ye, ku li ser çiyayê Siyonê dadîne. Çimkî li wir Xwedan xêr û xaşiyê û jiyana heta hetayê soz dide. Kî derê ku yektî heye xwişk birano, kî derê gava nişkê va meriv tevî xebera Xwedê dive yek. Awa gotî ez divem tevî xebera Xwedê gava divine yek û xebera Xwedê dive rêberê me, xebera Xwedê dive pêşîkêşê me, xebera Xwedê meriva ça dibêje guhê meriva vedike û ew xebera Xwedê nava dilê însên de dijî. Çawa Zebûrê de nivîsar e 119 xebera 11 de min xeberê te awa gotî min sozê te dilê xwe de xayî kirin wekî ez li ber te guna nekim. Ay xebera Xwedê meriva xayî dike, xebera Xwedê sax e, xebera Xwedê çira meriva xayî dike, ew ça însên xayî dike, çimkî xebera Xwedê sax e. Xebera Xwedê Îbraniya serê çara xebera 12 de nivîsar e, xebera Xwedê sax û zor e, mîna şûrê du devî ye, ewa her yalava birra ye, dibirre, derbazê heta nê mejiyê meriya jî dibe, fikrê dilê însên jî enane dike, gava nişkêva İnsan xwe dide xebera Xwedê, dengê xebera Xwedê, xebera Xwedê dilê xwe de xayî dike, ay wî çaxî xeber şixulê xwe dike, dest pê dike şixulê xwe nava însên de, nava min û te de. Bona wê yekê gava nişkêva meriv tevî xebera Xwedê dive yek, ay Xwedê jî şixula xwe dike. Ew ê mîna divê rûnê xalis e, ew mîna qiraviya çiyayê Hêrmonê ye. Wira Xwedan xaş û xaşiyê ve, edlayê ve, xêr û bereketiyê ve dadgire xwişk û birano. Ez dixwazim em tevî hevdu duakî bikin, civata xwe îro dest pê kin wekî Xwedan muberk e. Em bixwazin muberkiya Xwedan. Bavê ezman alêluya, şikir be navê te, wekî îro cimeta te Xwedan xwe li te girtiye, hatiye mala te Xwedayê min ê şîrin. Bavê min ê şîrin issa jî ez tevî nefsa xwe, tevî cimeta te, tevî xwişk û birayê xwe ber te da dikim Xwedan, wekî tu muberkî Xwedê, wekî em xwe li te bigirin, tevî xebera te bibine yek, Xwedan wekî tu rêberiyê li me bikî Îsûs can. Bavê ezmana, tu dua cimeta xwe bike, her xwişk û birakê min, kî dê kê kî derê ye, gava nişkê ve dibê, gava nişkê ve guhê xwe dide ser bîstinê Xwedan. Dilê xwe de xay dike, Rebê şîrin, bi zarê xwe jî îqrar dike, tu wana rast hesab dikî li ber xwe, şikir be navê te, wekî ev kirê te ne, eva ne kirê însên in, Xwedayê min ê şîrin, eva ne kirê yekî ye wekî yek payê xwe bide, lê eva rem û kerema te ye, wekî te me ji me her kesî re rem û kerem kiriye, şikir be navê te, qewatê bide me her kesî ku em guhê xwe bidine ser gotinê te, Xeberê te Xwedan tevî gotina te bibine yek, wekî tu nava emrê me de dest pêkî şixula xwe bikî, şikir navê te, mala te ava be, şikiriyê dine navê te, temamiya civatê tu hilde bin perrê xwe, rêberî û serwîrê li me bike Xwedan, çimkî em bi xwe ne tu tişt in Xwedan, îro însan bi xwe gelo çi dikare bike Xwedan, qenciyê dikare bike, Rebê şîrin, kurê Xwedê ew qencî jî ji te ne. Tu qewetê bide wekî xebera te Xwedan bibe rêber, serwêr Xwedan bibe me re qeya wekî em Xwedan xwe li te bigirin. Şikir navê te Bav ku Rehê Pîroz. Alêluya. Amîn. Bavê me yê esmanan, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana se li ser dinê. Nanê me yê hero roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê ji yê xirab xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetê. Amîn. Dîsa bira muberk be navê Xwedanê me, ku Xwedan îro ew şixulê ku dest pê kiriye nava me de wê bigihîne sêrî. Şixulê Xwedan qenc in xwişk û birano. Gava nivîsar e çawa Petrûs, Xwedan carekê gote Petrûs got, Te ku da dixwast tu diçûyî. Te çi dixwast te ew tişt dikir. Lê naka wê yekî dinê pişta te girêde, qayîşa te girêde, kimbera te û wê te bive wira kî derê ku tu naxwazî herî. Vê yekê de çi fikir hene, çi sir hene? Gelek sirrê veşartî ku îro xwişk û biran û wekî em xwe hesab dikin xwedênas, bawermend, awa gotî Mesîhî em xwe hesab dikin. Em mîda ne ez ne tu, em ne xweyê nefsa xwe ne. Em bi qîmet hatine kirînê. Bi qîmetekî gelekî ba hatine kirînê. Wekî em ku da bixwazin herin, xwe serê xwe çi bixwazin bikin, em çi bixwazin wê yekê bikin çimkî em pê qîmetê kurê Xudan, pê xûna biha hatine kirînê. Gava nişkê va ça kitêbê de nivîsar e, Nama Efesiya de Pawlosê şandî dinivîse wê civînê re ew civîn îro ez tu van jî. Em xwe jî wê yekê de bivînin. Çimkî em gişk halekî giran de bûn, nava gunê xwe de mirî bûn. Em dûrê Xwedê, me dûrê Xwedê dijît. Em me dijmintayî hevdu re dikir. Lê gava rehm û kerem û hezkirina Xwedê li ser me, ser min û te xuya bû, em îda ne xweyê nefsê xwe ne, em çi bixwazin bikin, xwe serê xwe çi bixwazin bik, ku da bixwazin herin. Bona wê yekê xwişk-birayê min e şîrin, Nema Efesiya serê di du de ha nivîsare. Hûn ji dest neheqî û gunehê xwe mirî bûn. Gava hûn pey ededêt vê dinê diçûn, li gora xwestina mîrê serwêriya vê hewê, wî rehê ku niha jî nava wan meriva de ya xwe dike, yêt ku ne gura Xwedê de ne. Em hemû jî wextekê pey wan tişta diçûn, bi dilhavjiyê di binyata merivayê dijît û dil fikrêt me re çi derbas dibûn me ewana dikirin, me ew dikirin û binyata xwe xwe de jî hêjayê xezeba Xwedê bûn çawa yêt mayîn. Lê Xwedêyê ku xweyê rema dewlemend e, bi hezkirina xwe ye mezin, bi kîjanê em hez kirin, gava em hê ji dest neheqiyêt xwe mirî bûn, Ewî tevî Mesî em sax kirin, bi keremê hûn xilas bûyne. Şikir ber navê Xwedê, xwişk birayê min e şîrin, wekî em ev meriva bûn, wekî em nava dinyayê de me mesa dijît, me çi dixwast ev tiştana dikir, dil û fikrê me re çi derbas dibûn awa gotî xirabî, me ev tiştana dikirin, lê Xwedan nihêrî wekî însan bêy Xwedê bêqewat e gava sûretê Xwedê bigere. Xwedan, Xwedanê erd û ezmên qayil bû wekî kurê xwe yê tayê tenê bişîne dinyayê, wekî însên xilas ke, wekî ji gunehê wî, ji de însên xilas ke ji destê wî, awa min ji destê min xilas ke, min ji destê te xilas neke, yan ji yekî ji destê dinê. Mayîn, Na, min ji destê min, ji nefsa min xilas ke, xwişk-birayê min e şîrin. Çimkî çawa nivîsar e kitêbê de, Ew in lawê Xwedê, yê bi rehê Xwedê têne rêberîkirinê. Awa gotî, Ew in zarê Xwedê, yê pê rehê Xwedê têne rêberîkirinê. Em bidine ber hesab, xwişk-birano. Gava nişkê we ez zara Xwedê me, lê mesele bêjim pê salê xwe bifirim, Mesela bêjim 30 sal e, nêzîkiya 30 sal e ez evê riya Xwedênasiyê de diçim. Nêzîkiya tîva not çara de me xebera Xwedê bi îzdelê xwe de qebûl kir. Gava nişkê ve ez pê rehê Xwedê aqa waxt û pê rehê Xwedê neyme rêberî kirinê, xebera Xwedê min re dibêje wekî tu ne lawê Xwedê, çimkî ew in zarê Xwedê, yê pê rehê Xwedê têne rêberî kirinê. Gava nişkê ve ez pê rehê Xwedê nayme rêberî kirinê, Wekî san ev salê min, ev riya ku ez lê derbas bûme, çiqas sal derbas bûne, çiqas roj derbas bûne, tengasî jî me dîtiye, her tişt emrê xwe de dîtiye, wekî sane xebera Xwedê, ez ne zara Xwedê me. Çimkî ew in lawê Xwedê, yê pê rehê Xwedê têne rêberî kirine, xwişk birayê min e şîrin. Çawa Pawlos dibêje dil û fikrê me re jî çi derbas dibûn, me ew yekana dikirin. Û Xwedê wiha nivîsare kitêbê de. Em hemû jî wextekê pey wan tişta diçûn, bi dilhavjiyê binyata mervayê dijîn û dil fikrêt me re çi derbas dibûn, me ew tiştana dikirin, binyata xwe de jî hêjayî xezeba Xwedê bûn çawa yêt mayîn. Lê Xwedêyê ku xweyê rema dewlemend e, bi hezkirina xwe ye mezin, bi kîjanê em hez kirin, gav em hê ji dest neheqiyêt xwe mirî bûn, ewî tevî Mesîh em sax kirin, bi keremê hûn xilas bûyne. Dibînin îro însan çi Qas gunekar bû ser vê dinê, wekî Xwedanê me yê erd û ezmên, nêrî meriv pêxa bi qewat e, qewata însên tune, wekî pêxa xilas be. Nivîsare ça Mizginiya Yuhanna serê yekê de nivîsare, Îsa xwe bona Îsa dibêje, Ew hate ser warê xwe, ew hate nava cimeta xwe, lê cimeta wî ew qebûl nekirin. Ew hate mala xwe, hate nava nef, hate ser warê xwe, lê cimetê ew qebûl nekir. Lê kî ku ew qebûl kir, Xwedê heqî da, Xwedê da ku heqiya wan hebe, wekî bibine zarê Xwedê. Dibînî îro Xwedanê erd û ezman. Ji ezmên peya bû. Xwedê ku erd û ezman afirandibû. Her tişt pê wî, bê wî tu bê çi divînin, her tişt pê Îsa qewimiye. Çawa kitêbê de nivîsar e, Hat bona min û bona te û dir fikrê me re jî çi derbas dibû, me ev tiştana dikirin. Dibînî wekî îro ez nava gunê xwe de mirî bûm. Xwedan hat bona min, bona min gunekarî, bona wê yekê jî ez dîsa diwekilînim, wekî em xwe hesab dikin Xwedênas, Mesîhî, bawermend, em îro tume kes, em ne xweyê serê xwe ne, em çi bixwazin, ku da bixwazin ça diwekilînim derbekê jî, em çi bixwazin dilê me re çi derbas be, em wan tişta bikin xwişk birayê min e şîrin. Em bi kirê xwe ye awa careka di car derba dida kurê Xwedê awa gotî Îsa radikine ser xaç. Gava nişkêva em çi dixwazin, ku da dixwazin, dilê me çi dilê me çi dixwaze em wê yekê dikin. Lê ku meha Xwedênasiya me, Xwedênasî ku meha xwişk birayê min e şîrin. Bona wê yekê xebera şeşa da hawa nivîsa, xebera pênca. Gava em hê ji dest neheqiyê dixwe mirî bûn, ewî tevî Mesîh em sax kirin. Bi keremê hûn xilas bûyne. Gav em hê ji dest neheqiyê dixwe mirî bûn. Awa gotî nava guna da mirî bûn. Em rihanî mirî bûn. Rihanî me Xwedê nas nedikir. Em bi qalibanî dijît. Me çi dixwast ev tiştana dikar, dikir. Qalibê me sax bû lê rehê me mirî bûn. Lê xebera Xwedê ha dibêje. Gav em hê ji dest neheqiyê dixwe mirî bûn. Ewî tevî Mesîh em sax kirin. Pê keremê hûn xilas bûyne. Tevî Mesî em sax kirin. Awa gotî xilasbûn pê Mesî ye. Xilasbûn û jiyana heta hetayê tenê tevî Mesî ye. Bê Mesî gava nişkêva Xwedê nas tişt emir digere. Wekî wê yekê de Mesî tune. Ew emir emrê wedelû ye ne emrê heta hetayê ye. Çimkî tevî Mesî ye xilasbûn. Xilasbûn gava nişkêva tu dixwazî şabûnê bistînî. Dilê te şa be, gava nişkê ve ez û tu em dixwazin wekî xilasbûnê bigerin, tenê Mesî ye xwişk birayê min e şîrin. Bona wê yekê Zebûra 133 de gava me xand nava ha dibêje ew çawa qenc e û çawa xweş e bi hev re yek wekî bira bi hev re yek tê dane. Awa gotî yek in tevî xebera Xwedê yek in xwişk birayê min e şîrin. Awa gotî xilas bûn tenê Mesî de ye. Yektiya wî de em bi mirinê rakirin û tevî wî em li diyarê ezmana dane rûniştandinê. Xweda yektiya Mesî de, nava Mesî de em rakirin û tevî wî li diyarê ezmana dane rûniştandinê. Bi saya Mesî wî ev yek kir wekî li nav wan zemanê ku wê bên, Dewlemendîtiya kerema xwe ye bê himber hindava me de bi saya Mesîh Îsa bi şîrinayê bide kifşê. Ay Xwedê ev yekana kir wekî ew zemanê wekî wê bin dewlemendîtiya xwe de bi Îsa Mesîh bide kifşê xwişk birayê min e şîrin. Wekî bêje Xweda bêje ev yekana bi Mesîh Îsa hatine kirinê. Xilasbûn tenê bi Mesîh Îsa ye. Xilasbûna mayîn Tune gava nişkêva însan em ser vê dinê xwe re bigerin nava tiştekî de ça dibêje rehetê bigerin nava nava hebûkê de nava xevatê de nava mala de nava tiştekî de xilasbûn tune tenê xilasbûn bi Îsa Mesîh ye ez çi dixwazim vê yekê fikirê bêjim dixwazim bêjim wekî em nava gava em hatine pê xûna kurê Xwedê hatine kirînê bi qîmet hatine kirînê Eyda em ne xayê nefsê xwe ne, em bi qîmet hatine kirrînê. Emrê me tevî Îsa cem Xwedê veşartiye. Gava nişkê ve Kurê Xwedê eyan be, gava nişkê ve ew ji esmana bê, ay wî çaxî ji me her kes em ê heqê xwe ji Xwedê bistînin. Me çi ser vê dinyayê kiriye? Çiqas îro min û te me bawer kiriye, çiqas baweriya me çiqas e, aqasî ji wê Xwedê bide me. Bira şikir be navê Xwedê, wekî Xwedan îro. Xeberê xwe digîne dilê me wekî em nexweyê nefsê xwe ne xwişk birayê min e şîrin. Rast e îro gelek cara bira me nabînin. Berpirsyarê civînê gelek cara me navînin em çi dikin. Lê gere her kes me da girtî em her timê bar her tim bar bikin wekî rast e însan kêleka me tune ne, bira kêleka me tune ne. Lê her tim Xwedê me divîne. Çavê Xwedê li ser her kes e û li ser her dera ye. Xwedê her tiştî divîne. Ya min wî çaxî wekî layê min tobe nekiribû. Min gava nişka ez nava dinê de bû nêzîkiya 24. Emrê min nêzîka 24 yan 25 salî bû. Wekî nişkê ve ez dihatime malê diya min Xwedê nas nedikir. Issa jî me Xwedê nas nedikir. Diya min timê digote min digot lawo, digot Xwedê xişiniya Mûristaniyê de jî hişyar e. Hay wî çaxê de ev xeberê ku naka ev têne bîra min, wekî xişiniya Mûristanî, wekî gava Mûristanî dikine xişinî cî xwe de dihejin jî, ay digot Xwedê wê yekê de jî hişyar e. Wî çaxî xebera Xwedê min re dihate danasînkirinê. Lê belkî min gura dengê xebera Xwedê nedikir. Lê gava ez nava gunê xwe de, nava neheqê xwe de mirî bûm, Xwedê wî çaxî wext dihat. Awa gotî Xwedê derengî kurê xwe, hatina kurê Xwedê bona min qet deqekê jî dereng nîn bû. Wext dihat. Kînge kîjan ew çi wext bû? Gava nişkê ve ez dest ye ça xebera çara de nivîsare. Lê Xwedê ku xayê rema dewlemend e, bi hezkirina xaye mezin bi kîjanî em hez kirin. Çi çax em hez kirin? Gava li me gunehkar bûn, gava li nava gunah de bûn, dûrê Xwedê bûn, dijminê Xwedê bûn, ay wî çaxî Xwedê wext dihat. Bira tu kes nefikire wekî Xwedê derengî dereng hat bona min. Na Xwedê bona me her kesî jî wext dihat û naka jî deng dide, mizginiyê dide, wekî em dengê kurê Xwedê texsîr nekin, pişta guhê xwe ve nevêjin, nevêjin Xwedê derengî ketiye. Yan hinek divek bisekinin bêjin çira hemasa dibêjin wê Îsa bê yan wê Xwedê bê, ka hatina kurê Xwedê çi derengî? Xwedê derengî nakeve, Xwedê sebir dike, wekî gelek gunekarê mîna min, mîna min, wekî ez nava dinê de bûm, gelek meriv jî hene, Xwedê sebir dike heta gunekara wekî li li xwe vegerîne xwişk birayê min e şîrin. Bona vê yekê îro her me kes em îro nexayê nefsê xwe ne. Em bi qîmet hatine kirînê, bi qîmeta xûna Îsayê Nûranî hatine kirînê xwişk birayê min e şîrin. Em şikiriyê bidine Xwedê. Bavê ezmana Îsayê Nûranî, ber te ta dibim Xwedan bona rem û kerema te ku tu emir û jiyanê didî her kesî Xwedê min ê şîrin. Me qirara xwe re razî ke Xwedan wekî çi bê serê însan, çi bê serê me Xwedê can em her tiştî de para xwe bigerin Xwedayê min. Mala te ava be, tevî xwişk û birayên ber te ta dibin, razîbûnê didine te Xwedê can, wekî Îsa kurê Xwedê, wekî emir tenê ji te ye, xilasbûn tenê ji te ye Xwedan. Em xilasbûna başqe negerin, cê başqe Xwedan em te negerin, em tenê te bigerin kitêbê de Xwedan. Şikir be navê te xwe me ve bide eyankirinê, wekî hezûriya te Xwedan, hezûriya te ve bêne dagirtinê, şikiriyê bidine navê te, bona xwişk û bira dua bikin, bona ketî û nexaşa Xwedan xem bikin Xwedayê min, çimkî em jî wî halî de bûn, tu hatî bona me gunehkara. Em nava gunê xwe de bûn Xwedayê min ê şîrin, tu hatî wexta tu deqekê jî derengî neketî bona min Xwedan. Bona her xwişk û birakê Xwedan tu wexta hatî û te em xilas kirin û emrê heta hetayê pêşkêşî me kir, bêheq, ber wê yekê ve tu tiştekî ji me naxwazî, tenê dilê me dixwazî Xwedan, wekî em dilê xwe bidine te, tu ser kursiya dilê me rûnê û padşatiyê bikî, rûmet û şikirî te re, bav û kur rehê pîroz. Amîn. Hasret-i Şikir ji navê Xudanê me re gelê xwişk û bira edlayî we re. Navê Xudan bimbarek pîroz be. Ez berî her tiştî şikirbûnê didime navê Xudanê me. Seba vê mecalê wekî me re hatiye dayînê dîsa wekî em dikaribin dîsa xebera Xudan bibên û xeber din. Şikir ve navê wî pîroz re. Gelê xwişk û bira ez îro dixwazim xeber de minekî bona wê jiyana wextê min jîtiye min ça xwedan ez dîtime ça min hatiye remê zarê min mala min nefêrê min. Ez çi jî wekî îro dixwazim xeber dim ez dixwazim bona rûmeta Xudan Îsa xeber dim bira navê wî bilind ve navê wî pîroz ve. Navê bira bimbarek pîroz ve gelê xwişk û bira. Em gelek hevdu nas nakin lê bavê me yek e, Xudanê me yek e, Rêberê me Rihê pîroz yek e. Wekî me dive berva jiyana heta hetayê navê Xudan pîroz be. Ewa pê rehma Xwedê ye, pê kerema Xwedê ye mezin e wekî ewa bona me dike gelê xwişk û bira navê wî pîroz be. Ez ê niha ji kitêba pîroz cîkî bixwînim ewa kitêba Îvo ye. Êzdî me divên Eyîvê Kurmexarî serê 33ya. Rêza 14, 15 wisa jî rêza 29 û 30 ez ê bixwînim. Bira kitêb destê min de ya Urizî ye, pê zimanê kurmancî tune destê min de. Ez ê Urizî bixwînim lê wekî çiqas ji karibim bi zimanê kurmancî ez ê tercme kim wekî fehmdarî ve bona wana kê zimanê Urizî nizane fehm nake. Hûn ê bibexşînin destê min de kitêba pê zimanê kurmancî tune wekî ez pê wê yê bixwînim û bêjim. Bira navê Xudan bilind ve, navê pîroz ve. Bira serê 33ya da kitêba Îyov. Rêza 14 15 de aha dibêje. Бог говорит однажды, и если того не заметят, не заметят в другой раз, во сне, в ночном видении, когда сон находит на людей, во время дремоты на ложе. Вот все это делает Бог два-три раза с человеками, чтобы отвести душу его от могилы и просветить его светом живых. Şükür navê Xudan ra gelê xuşk û bira vira kitêba pîroz dibêje Xwedê carekê xeber dide wekî lazim e wekî meriv ew ê texmîn nekin û careke dinê jî dibêje. Xewnê şeva da, dîtnoka şeva da, esa jî wî wedeyê çaxê meriv ser nivînê hêsa dibe. Eva Xwedê dike du car sê cara bona meriva. Wekî ruhê wî ji mirinê xilas ke, ji tirbê xilas ke û pê ronaya zêndiya jî wî ronayî ke. Şikir ve navê Xudanê me re gelê xuşk û bira. Em zanin wekî Xwedê gele car bi xewna şeva da meriva re jî xeber daye, pêxembera re jî xeber daye, wisa jî dîtinoka da nîşankiriyê da. Ez e ev min eva ciya xwend bona wê yekê ez dixwazim şehadetîkê bona kirina Xudan çi ku Xudan kiriye, esa jî Xudan xewna şeva da me va eyan bûye, eva gelekî zûva bûye. Sala 1985 ez teze eskerî hatibûm. Havîn bû. Ez şev razayî bûm. Em rewanê wextê diman mala bavê min. Damê wan du qatî mezin bû. Du hewşê wan hebûn. Ew hewşa yalê baxçe ve ez sekinî bûm wira birê min ê mezin wira dîwar cida bû dewsa derveze hebû lê dervez wira tune bû pê kevira cidayî bû dîsa dewsa derveze. Ez wira xewnê da min dît ez wira sekinî me lê berê min yalê bakurê da ye. Em bên ça dibên sêvêr wekî şaş nekiribe sêvêrê dinêriya berê min walî dabû min dîna xwe dayê da ez heyatê de sekinî min nêrî merivek hat bejna wî bilind ji bejna min bilindtir kincê wî ça pê hiriyê çêkirî biya na sa dihate xanê ça pê rîs biya pê hiriya pês çêkirî komek sêrî bû komê wî mîna tac bû lê aha bilind bilind diçû komê wî riyê wî sipî rîdana wî sipî û ev kinca wî ye lape ser jî wekî xwe dikir hat dihat eva ewa wî ye pêşê wî hat dihatin fire dibû. Sapok jî dîsa wî rengî da asa linga dabûn û ser wan kinca da jî mîna êleka aha lê bû. Êlek mîna êleka lê bû. Ser wî êlekî aha tişt hebûn. Çargoşe çargoşe tişt hebûn lê esa em bêjin wekî ez bêjim nayê bîra min em bên rengê wan nayê bîra min lê ez zanim tê bîra min wekî tiştekî se hebû ser ew kinca wextê xwe dikir ew ça mîna rextekî biya ser wî aha. Wextê ewa aha dihat hat em bêjin ewî ser dîwê re ne gav da ne banz da ça em aha xwe re rehet diçin derbas dibin ewa se hat cem min sekinî û çû nava baxçe. Çû nava baxçe ez jî çûm wê derê kêlekê sekinî min tevî xeber dida nek pê deng min pê re xeber dida em bî nevê xeberdanê da min pirsek dayê da hat lê berî ewî pirsê. Min dît ewî aha destê dest avît aha milê xwe aha ew kir tîr, tîrek ha derxist, tîr kevan têz dabû aha girt û berva ezman aha girt, ew tîr berda berva ezmana bilind bû û careke ne ew tîra zivirî hat nava baxçe de ket. Û wisa min tevî wî xeber dida, em bêjin nek aha pê deng, ça dilê xwe da, lê em bêjin ça em aha hûn dengê min dibên, isa min va xwe ya dibû wekî ça ew jî min dibê, em isa me hev re xeber dida. Lê ewî cawa min neda. Min pirs dayê da, min got eva ya min bû. Dengê xwe nekir. Û ew tamê mala bavê min jî diqetî bû, em weke dehê mître ha dûrî xêrmî nava baxçe de sekirî bûn, te tamê diqetî qe na pênc şeş mître bilindbûna wî heye, wekî meriv bixwaze carekê re ha rave hilkişe nikare. Û min dîna xwe dayê de ew meriva ji min qetiya, ha rabû ser banê xan ve ha diçû çi em erdê ve diçin, isa jî ew ha hilkişiya û çû ezmana. Ew meriva. Êdî se ez hişyar bûm min bavê xwe wan re gilî kir, apê xwe re gilî kir, gişta milê xwe dikirin keskî xebera Xwedê nizanibû, riya Xwedê de kes nediçû kesî nizanibû. Êdî se gele wede derbaz bû, gele wede çi êdî payîz hat, ez jî hingî zewicî bûm, daweta min kirin. Pey dawetê re ez çûm cê xebatê dixebitî weke mehek îsa pey dawetê re ez çûm çûme cê xebatê xalê min jî wê derê bû. Ez hatime wê derê destê min de hesinek hebû ortayî ha mîna hîvekî bû ha hinek ew bû lê devê wê tûj mîna brîtfê tûjkirî bû devê wê hesinê. Û wextê ez hatim wê derê wira ew hebû, îskele hebû ez ser sekinî bûm. Min jî ha dîna xwe nedabî da wira trûbe hebûn, trûbê avê wekî pê aytap lênî ew çêkirana. Ez wextê lingê min şiqitî ez paş de ketim ew hesna ji destê min derket lê ez nizanim çi cure çibû, çibû ketibû orta wan trûba aha ser dêv sekinî, devê ji mîna birîtfê. Ez wextê ser ewê ewê de ketim paş de paş de çûm lingê min trûba ket ez ser pişta xwe ketime ser wî hesinî ewî keleka min tam birî kincê min neyê min tam birî bû êdî min tê derxist wekî saça Horaz dibêje sîryoznî tişt e min gazê xalê xwe kir min got xalo lar bivîne pişta min çi bûye axtê hat nêrî ey kire hewar hewar xwe xist. Êdî misa texmîn kir çi ye çi nîne, ez jî wextê çûbime eskeriyê û re eskeriyê jî em misa ew kûrsê ew derbas bibûn wekî em bêjin meriyê birîndar ça ci gihastî kin çi ew bikin û min gote xalê xwe min got min neleqîne binê re van dera meriyê ne gayskê de bira bên û min jê re şirove kir min got here derîkî derxe derî berdêrî derxe Wextê min bidin ser peyê jêrê kin. Û wana kitasê ez sa peya kirim, mam gazî meyra kir hatin ez peya kirim birim çûm. Birine balîca Malatyayê. Rewanê kê zane balîca Malatyayê birin çûne wê derê. Doxdir hatin, doxdira wextê çav birînê ketin mil ber re nebirin. Ku em viran nikarin gerekê bivine andira pêtakanê. Birine balîca andira pêtakanê. Wira kê tê divîne tam hewar hewar dikin bira bira dikin lê ez jî êş tê dernaxim êdî nayêşe birîn nayêşe ez jî ne dikme qare qar ne digrîm. Kitasî hatin wê derê wira jî doxdir hatin lê nêrîn doxdir paşê biratiya min hebêjin kuraptiya min min re gilî kirin divê ça meriya bigire hûn ê bibexşînin ça meriya vajê kin. A pişta de divê a mîneyeke a vebû bû meriya tirsiya lê binêriya. Îja ev esin wextê pişta min ketibû ev mezê pişta meriva wextê hat tê digihîje hevdû weke du mîlîmetra fêza ewî ciyê wextê ew kirkirkeye wextê dixebite Fêza wira da û negihîştibû nêrva. Yekê jî wira perdeke xilaziyê tenik mabû, ewê xweyî dikir wekî xûn neçe nav dila navê min. Ewê xweyî kiribû sa. Erê. Tasiyan ne wira ê pêçe doxdir jî hatin sekinîn kê tê milê xwe ha dikin, kê tê milê xwe ha dikin. Paşê dê pêçe wext gele derbas bû. Wext gele derbas bû doxdirek. Bira dayê Xwedê ser we ve jî say ser mala wî doxdirî ve nizam niga ewa heye tine hingê mêrê mezin bû jî famîlayî Xaçatriyan bû balica Handrapêtakanê ya xîrurgiyayê de dixeftiya ew ê xîrurg bû xaxa travmatalorgiyayê de dixeftiya. Kitasî ewa hat a çav ew ê ket û birînê nêrî birine cihê operasyayê lê ew jî tix isa pê ewa wî ew îsa hesa raşût nekiribû êdî wekî îsa sîryoz nî tişte. Wextê birin çûne cihê operasyayê isa narkoz nedane min pê derziya temam dora birînê derzî kirin wekî êşê tê dernexim ez hişyar bûm wana hin jî min re xeber dida ew operasya dikir tixmîna min operasyayê nêzîka çar saeta operasyayê kişand. Erê. Ji kêleka rastê heta kêleka çepê tehan hate dirûnê dirûtin. Lê em bêjin wana ewî pê wê ewê ev kir didirût ew îsa ji duşirmîş dibû wekî yan ev meriya wê învalîd bimîne êvelî bimîne nagere yan jî wê nû dirêj emir nake. Tasê Îdî ez birme reanîmasyayê, wextê ez birme reanîmasyayê paşê îdî min îdî hingî îdî ewa xwe em bijin hişê min îdî hingî dest pê kir diçû ez isa diçûm min tişt nedate bîra wekî min çavê xwe jî vedikir min merî tê derdixist wekî merî sekine min sefetê meriva nikaribû ta mîna mijê dibû ber çavê min ez isa îdî germa min rabû ketim germê ewê. Ku tasê 18 roja min nisa pal da êdî hişê min nekî hate serê min. Ku tasê ez ji riyanê maçê derxistim birim pala tê daweta me ji teze kiribûn. Êdî kulfeta min anîne cem min balîçê wekî ewa mixayke balîçê da qatî min ve. Lê birîna min gelekî dêşiya. Gelek dêşiya ez nikaribûm. Êdî îsa min lingê xwe nikaribû rast ebî lingê min tenê a rast min nikaribû vir da wê da bikira nêrvên temam ha çiviya bûne ev min nikaribû. Birîna min îsa wextê îsa gelekî dêşiya şev xewnê da min xewn dît wekî ça ser koçê min divin koç e mal e bar kirine divin ez jî ser wê koçê diçim erde riya girûntavoy tehan kevir kuçkin çiyane ew avto diçe dileqe birînê min dêşin ez jî dikim nele nel ser wê avtê. Erê min nêrî merivek nizam ku ve hat ça hat rengê bûrê min î mezin dabû. Ewî merivî wextî min isa dikire nele nel avto jî diçû ew erebe diçû wisa dêşiya birînê min. Wextê ewî merivî hat ha destê xwe danî ser pişta min ew cê birîn. Wextê danî ser xewnê de êşê berda. Êşê berda û ez isa jî xew ra çûbûm hişyar bûm pişta min naêşe. Êşê rastî ji pişta min berda bû. Êdî ma isa weke çendek ji kete ortê min nikaribû lingê xwe bileqanda ku tasî gelê xwişk û bira Xwedê rehma xwe kir isa jî em bêjin ez dixwazim bêjim wekî gele dox dira qe ew jî hûş jî nedidan wekî ez ê bigerim. Lê Xwedê isa rehma xwe kir ev pirsa meha dêktêmbêrê dabû. Erê pişta min isa qenc bû wekî ev birîna ev dirûna wî cureyê wextê hebû kê jî didî tem ecêmayî mabûn û kesî bihar nedikir. Kê dîtibû kesekî bihar nedikir wekî ez ê bigerim. Lê heta meha Mayîsê şeş meha şinda ez êdî çûme Ukraynayê ez Ukraynayê dixebitiyam. Xwedê isa ew rehma xwe kiribû lê min nizanbû wekî ewa Xwedan isa kiriye. Min nizanbû wekî ewa destê Xwedan e. Min nizanbû wekî ewa rehma Xwedê ye. Isa êdî wextê êdî Sovyet xirab bû. Tamam bela bû ez jî hatime Ursêtê. Hatim vira Stavrapolê heta niga jî lehê vira dimînim. Û mala bavê min pêşê xwişka min. Tove kiribû Îsa nas kiribû ça Xudan. Issa jî ewê mala bavê min de hatibû danasîn kiribû, bavê min qebûl nekiribû, pêşê diya min birê mana, paşê diya min birê min çûbûn. Civînê issa qebûl kirin ku tasî birê min hate vira Stavrapolê hat wekî bixefte. Salekê xebitî sala dinê jî dî neferê xwe hildihat. Ewî defter hildabû dixwand min fehm nedikir nizanibû ew çi ye çi dike çi dixwine. Herê êdî vira ewna cê civînê dîtibûn diçûne civînê. Tevî neferê xwe ewa diçû civînê êdî îsa bû kulfeta min nexweş ket. Kulfeta min nexweş ket. Nexweşiya wî jî ew bû porê serê wî dest pê kir weriya. Dest pê kir weriya xaxa jî êciz bû isa. Êdî ku tasî me birev cîkî ser dox dir ê pêca em bêjin isa kabînê ta jî derbas bûn wê derê ew kin herekî gilî got herek cure got dox direkî jî girt dermanek nivîsî me anî herçê ma jî pê ewî dermanê ew por dest pê kirî tişte êdî amire ser serî barkî êdî nemabû jî tişt. Porê tenik bûbû wekî merî ha lê dinêriya çermî serê wî ji dihate xanê. Êdî ma rojekê sa jina birê min cê ra xever dabû tev xwe li da bire civînê. Tev xwe bire civînê. Wira Xwedê lê hate remê ewa qenc kir. Xwedê lê hate remê qenc kir issa wedek jî derbas bû weke du hefte sê heftiya derbas bû. Rojekê jî ez rabûm çûm tevî wana çûme civînê. Çûme civînê, civîn ya Ûrizî bû, em ê min zimanê Ûrizî xever dida, ez rast bêjim aqa jî rind xever nedida. Erê. Civîn Ûrizî bû, wana xever dida, min gele tiştî fehm nedikir. Cara pêşê civînê de rûnê ewna xever didin, dua dikin, ewna Çok didan dua dikirin, min jî tevan çok dida dua dikir. Roja pêşê hatibûme wê derê. Radibûn, kilam digotin, tewra bire hebûn, defter didane min, min jî defterê dinirî qe pakî nikaribû bixwenda, ji min fehm nedikir ewna çi dibêjin. Kitasî civîn wextê xilas bû, birayê me got, kê dixwaze Emrê xwe, dilê xwe ber Xudan veke, kê dixwaze Xudan re qulix ke. Ez rabûm derketim. Ez rabûm derketim min got ez dixwazim. Lê min qe em bijin ez wê ewê çûbûm herim bivînim. Îdî lê esa bû wekî ez xwe xwe derketim min tove kir ku tasê em hatine mal. Dîsa wedek ji derbas bû, çendek sa derbas bû, ez birê xwe ve em rokê ber derî rûniştî bûn havîne. Du hev birê me yê ûriz dihatin, qal dewna birê hev in. Rihanî birê me, navê yekê Anatol e, navê birê dinê jî Valûdye ye. Herdik dihatin dûr ve birê min got ew Anatolê nîşan kir got ew birê ana duh êvarê pê rehê pîroz hatiye nixumandinê. Û mirasa bû ewekî rehê pîroz heye tiştê sa jî heye û bû xişmekî kete dilê min. Ça ez jî dixwazim lê ez nizanim kê ye, çi ye, çi core gere bixwazî, ça ewî tiştî gere bixwazî wekî Xwedê bide te. Issa bû Ez rê de jî diçim min dua dikir min digot Xwedê ez rêyê pîroz dixwazim lê min xwe xwe nizanibû ez çi dixwazim, çi cure dixwazim. Erê issa bû kutasî rojekî roja ladê pey civînê re em hatine malê min gote birê xwe birakî me vire hebû navî Vîktor niga Amerîkayê dijî. Xaxa Sarkavak bû hingî. Em bên êzdîkî Pê zimanê kurmancî texmîna min ewa berdestî berpirsyarê civînê issa tê texmîna min. Tasî em çûne mala wî ez ewa tev kulfet ez birê min tev kulfeta xwe ve em çûne mala wî ewî jî xever dida lê min tişt fehm nedikir. Ewî gelek xever da me dua jî kir issa jî em rabûn hatin ez jî pê wê gumanê çibûm wekî em herin wira dua bikin Xwedê ruhê pîroz bide min. Issa em hatine mal çendek jî kete ortê vira xwişkeke me êzdî hebû tevî kurê xwe ew ji her cî antamê civînê bûn. Erê. Berê êvar bû. Ewna hatine mal, mala birê min, em her jî ez birê xwe ve em hewşekê de diman. Hatine mala birê min. Got birê min wan jî gaj kirin ku werin em seva Ruhê Pîroz dua bikin. Me hat dua kir. Min hingê cixareyê ji dikişand ez derketim îdî me esa dua kir çi ez îdî westiyam ewî ewî da ez rabûm derketim devra çûm ber dêrî sekinî me cixarê dikişînim min dî ew xûşkek hat ew xûşka wekî ez dibêjim tevî kurê xwe hatibû hat got tu çi vira sekinî cixarê dikişînî got Xwedê jina te pê ruhê pîroz nixumandiye tu jî vira cixarê dikişînî min jî aha lê nihêrî. Min got tê de min jêr digot Metê. Min got Metê sibê wê bên te re bêjin berbang ew ji bazarê de dixeftiya alvêr dikir. Min got ê bê bazarê de te re bêjin wekî Xwedê ez pê ruhê pîroz nixumandime me ya zûr ma çavê min nêrî û zivirî lê da çû. Gazî min cixara xwe xilas kir ez çûm dîsa tevî wana dua kir em hatin. Î dîsa saet deh hebû nîvê 11 hebû sa êvarê. Hev bela bûn hatine mal. Min jî paçke topek cixare êm êmêl teze vekiribû. Hatim mal de rûniştim. Erê. Dest pê kir cixara xwe vêxistiye dikişînim, kitêba pîroz jî vekiriye dixwînim. Min xwend, ez gihîştime kitasê kirê şandiya min dest pê kir karê şandiya xwend. Xwend hatim gihîştim serê diha. Hema saye jî cixarê çi esa biye cixarê pê cixarê vêdixim dikişînim, dikişînim dixwînim. Min çaxê ew seriya xwend serakiya Karnîlos. Min hat dişirmîş bûm divînim wekî vira divêje wekî eva merivekî rast bû, merivekî xêr kiribû. Xwedê duayê wî bihîstin. Xwedê kirinê wî qenc dîtin, lê milaketê Xwedê pêva xwe ya bû dibêje Karnîlos, bişîne pey Petrûs, Petrûs pê te re xeberê bêje wekî hin tu xilas bî hin mala te xilas be. Lê kêmasiya vî merî çi ye vê derê? Wekî Xwedê ewî haqa qencî kiriye Xwedê divîne. Kirê wî Xwedê dîtiye. Lê kêmasiya vî merî çi ye? Êdî min hisa xwend xwend Xilasê divînim wekî ew ê. Nivîsar e wekî Petrûs hat tevî wana xever da Ruhê Pîroz pey ser wan em li gatine nixumandinê. Petrûs dibêje êdî kê dikare miqabilî bisekine wekî ewna pê avê bêne nixumandinê, Xudan ew jî pê Ruhê Pîroz nixumandin çawa em pêş de nixumandine pê Ruhê Pîroz. Min ew seriya emasa paş da da sêrî de heta xilaziyê xwend serê da. Min ew aqas xwend heta ew topê cixarê gişt kişand xilas kir. Êdî nefer jî razane saet êdî nêzîkiya du daye şev. Nêzîkiya du daye şev min anî hat erê kutas êdî cixara min xilas be ew topê cixarê min gişt kişandiye xilas kiriye min wextê ha serê xwe bilind kir hundirê malê nêrî mal dû da esa biye cî sitara dû tune. Tasê ez rabûm min ha dua kir dua jî esa be ça merî barekî ser milê xwe bavêje çûm ketim nav cî. Ketim nav cî niha nav cî de pal daye ez dêm xwedan min pê ruhê pîroz binixêmîne. Paşê ez xwe xwe re dibêjim bila bisekine. Tu ne nexweş î, ne tawî, ne bawî. Tu ketî nav cî şerm e. Rave kincê xwe xwe ke her derana dua bike. Te çi ketî nav cî ser piştê ji pal de ye ser dikî. Ez xwe xwe qe nizam ew xeberana ji ku hatin, min ça xwe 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 re ew tişta got. Ku tasî min rabû kereker kincê xwe xwe kirin. Gureyê gotina xwe kir, kincê xwe xwe kirin. Derketim çûm otaxa dinê. Min çok da erdê gazî bav Xwedê kir, min got bavê ezmûna. Ez jî nizanim çi cure dua bikim. Ez xwe xwe jî dimînim metel ew gilyana ji ku tên, çi cure tên, ji devê min kê dide wan xeber ez fehm nakim. Min got Xudanê min tu zanî emrê min çi ye, min çi cure jîtiye jiyana min tu zanî. Gele tiştî heye wekî ez şerm jî dikim bêjim wekî çi min kiriye emrê xwe de. Ez teweqe te dikim min bibexşîne û çi tê bîra min bona wê jî çi jî nayê bîra min jî ez bona wan jî tove dikim min bibexşîne. Lê Xudan ez soz didime te wekî ez temamî emrê xwe de cixarê nakişînim. Ez tewaqa te dikim pê Ruhê Pîroz, pê navê Îsa Mesîh Kurê xwe min pê Ruhê Pîroz binixumîne. Wextê min ev giliya got, Ruhê Pîroz peyê ser min bû. A devê min zarê min hilda, Ruhê Pîroz niha xeber dide, dua dike û dengê min re kulfeta min jî hişyar bû, paşê ew ê Gilî kir, şehadetî da wekî divêje ew deqa wextê te pê zimanê başqe dua dikir, reyê pîroz wextê xeber dida dua dikir, divê min dît yekî ha kincê reş lê aha dîwêr ket, dîwêr va derket ji mal çû. Xwedê ser rema xwe ser me kir gelê xwişk û bira ez xilas kirim û ez Evê jî bêjim Xudan seva cixarê jî ez bêjim wekî min ew 15 20 salî zehftir jî cixare kişandiye îdî wekî em bêjin ij bedena min xwe xwe jî dî bîne ewê cixarê dihat. Bey ewê duayê re wextê ez ser dua rabûm bîna cixarê ji destê min jî nedat. Ew 10 deqe 20 deqe pêş dabû min. Cixare kişandibû lê wextê pey wan dua re ez rabûm bîna cixarê destê min jî nedihat. Xwedê issa ez temiz kiribûm. Xûna min issa temiz kiribû wekî ez hewcê qe ewî tiştî nînbûm. Heta roja îro jî ez wextê rabûm ça bijî min temî emrê xwe de layê cixare qet nebiriye devê xwe destê xwe nedayê da. Şikir ve navê Xudan re. Îja min gazî birê xwe kir ew şev bû îdî. Gazî birê xwe kir, birê min hat, jina birê min hat, me dua kir, em heta sivê ranezan nisa jî. Me şikirî da Xwedê. Peyra îdî min sivê zû gote birê xwe. Min got gerekê herin Metê re bêjin bazarê de çimkî min jê re soz daye kî berbangê gerekê herin. Jê re bêjin wekî Xwedan ez pê Ruhê Pîroz nixumandime. Îdî min çû civînê de bira re gotin. Em jî hingê nizanbû wekî em bêjin xwişk bira hene wekî Xudan pê zarê wan a xeber jî dide. Xwişkek cem me hebû çû Amerîkayê, xwişka emir da mezin bû. Gazî wê kirin ew birakî me hebû emir da mezin ewî jî Xudan nîşanê wî jî dikir, wî re jî vedikir. Me diha kir, erê. Û wana min re got, got pê Ruhê Pîroz tu dua bike. Min dua dikir, êdî wextê dua xilas bûn xwişkê şehadetî da got wekî wextê birê çaxê dua kiriye, divê min dît wextê ezman vebû, ezman vebû şirîtek mîne ji ezman re mîna şirîtekî jor de peye bû hate ser birê. Şikir ve navê Xudan re. Ewê xwişkê jî sa seadetî da wekî ewa temam ji Xudan e. Gelî xwişk û bira ez dixwazim bêjim nivîsara pîroz da nivîsar e. Wekî yê gazî navê Xudan dike şermiyê de namîne. Şikir ve navê wî re yê gumana xwe bide ser wî jî şermiyê de namîne yê gazî navê wî jî dike wê xilas ve şikir ve navê Xudan re. Xudanê me îro Xudanekî herî zor e, ew dîsa ew Xwedê ye, ew Xudan e. Çay nivîsara pîroz e dibêje duh jî îro jî heta hetayê ewa ew Xudan e, ewa rema xwe dike. Erê ez jî antamê civînê me, kulfeta min jî, qîza min e mezin jî, kurê min ê mezin jî ke antamê civînê ne, bûka min, zexê min. Qîza min e çûk jî niga Moskvê dijî du zarê wê hene ew jî karê xwe dike Moskvê de cem Varan bira nas dikin. Cem Varanê birê me Ermenî ye cem wî karê xwe dikin pê avê bêne nixumandinê şikir ve navê Xudan re. Kurê min ê çûk jî pê ruhê pîroz nixamtiye lê layê antemê civînê nîne ew jî Moskvê dijî. Ez gazî Xwedê dikim wekî Xwedê Rema xwe ser wî kiriye wekî çavê rihî veke ew jî Xudan nas bike ça Xudan û xilas kir. Şikir ve navê Xudanê me re gelî xwişk û bira. Dîsa xeber hene dîsa şehadetî hene ez issa wede jî têrê nake bira navê Xudan pîroz ve naxwazim gele wede jî bê xerc kirinê çimkî birayê dîsa xeber din wê dîsa. Xebera Xwedê bê gotinê wekî careke din ê Xudan rehma xwe bike, pê îzna Xudan, pê destûra wî ez ê dîsa şehadetiyê bidim bona wan kirinê Xudan çi ewî emrê me de kiriye, çi ewî em dîtine û nas kirine. Şikir ve navê Xudanê me re gelê xwişk û bira. Ez îro tewaqa we gişta jî dikim. Kîjan wekî antemê civînê ye, kîjan wekî hatiye naskirinê yalê Xudan da bawermend. Jiyana xwe de isa bijîn wekî jiyana we pîroz be. Çimkî danasînkirina pê zar ewa baş qe ye lê jiyana meriya baş qe ye. Jiyana meriya hê qewîne wextê merî dijî yê kêlekê ve cînar, heval, hogir. Wextê jiyana meriva divînin dibêjin rastî jî eva Xwedê nas e. Bira Xwedê duayê we gişta jî bike isa bijîn wekî jiyana we a ronayî bide ber meriva wekî meriv ewê ronaya we bivînin besnê Xwedê bidin çawa Xudanê me Îsa hîn dike divê bira ronaya we ber meriva ronayî ve wekî kirêd we ye qenc bivînin pesnê bavê we yê ezmana bidin wekî pesnê Xudan bê danînê gelê xwişk û bira ew gelekî pirseke mezin e wextê bawermendê Îsa jiyana xwe de isa bijî wekî ronaya Xudan tê de bê kifşê. Bira Xwedê duaçiyê we gişta ve, bira Xwedê alekariyê we gişta jî bike. Kê jî wekî pê ruhê pîroz nehatiye nixumandinê, gazê kin çimkî nivîsar e firqî tune, cihûya da nava ne cihûya da firqî tune. Çimkî Xwedê bona hemû menda jî ewa merd e kê ji wî dixwaze distîne. Xwedan xaxa got, Bixwazin hûn ê bistînin, bigerin hûn ê bivînin, dêrîxin wê ser we bê vekirinê, bixwazin wê bê danînê we re. Ruhê Pîroz ewa rêberê me ye, ewa dersdarê me yê mezin e, ewa xaxa me hîn dike, ewa xaxa gele car jî dewsa me xaxa dua dike, çi wekî em nikarin bav Xwedê re bêjin ewa dewsa me dibêje, şikir ve navê wî pîroz re. Bira navê wî bimbarek pîroz ve ev aqa tişt min got bona rûmeta Xwedê bira rûmeta Xwedê bilind ve navê wî mezin ve ez şikirdar im navê wî re. Em dua bikin gelê xwişk û bira dilê xwe ber Xudan vekin. Xudan dibêje ez ber dêrî sekinî me, dêrî dixim. Kê dengên bibê dêrî veke ez ê bikevime hindir. Tevî wan şîvê bixwim. Dilê xwe ber Xudan vekin. Vekin wekî hûn azayê bistînin. Bira navê Xudan pîroz be. Ez ê ji kitêba pîroz ji Zebûra 63ya ji rêza yekê de heta ya çara ez ê bixwînim û em dua bikin. Xudan, tu yî Xudanê min. Ez demana te de me. Ruhê min tiyê te ye. Caniya min heyra te de ye. Çawa erdê tî û ziha dara ku dera ku lê av tune, belê min ciyê pîroz da tu dîtî, dîna xwe da qewat û rûmeta te. Huba te ji emr çitir e. Lêvê min pesnê te bidin. Belê heta xweş bim ez ê pesnê te bidim. Şikir ve navê Xwedê re. Dawid dibêje heta xweş bim ez ê pesnê te bidim. Em pesnê Xudan bidin çimkî Xudanê me hêja ye navê wî bimbarek pîroz be. Amîn. Bavê me yê ezmana, şikirdar im navê te yê pîroz re Xudanê min. Bona wê rem kerema te Xudan. Bona hezkirina te bavê me yê ezmana. Wekî te pê rema xwe ye mezin Xudan pê hezkirina xwe em dîtin û nas kirin çawa zarê xwe Xudan şikir ve navê te yê pîroz re bavê me yê ezmana. Ez şikirdar im navê te re Xudanê min, bavê min ê ezmana. Ev şehadetiya îro hatiye dayînê Xwedan ew bona rûmeta te ye Bavê me yê ezmana. Wekî yê dibên jî yê divînin jî Xwedan wekî zanibin tu Xwedê herî pîroz î, Xwedê rast î, Xwedê sax î, tu efrandarê erdê û ezmînî Bavê me yê ezmana. Bavê me yê ezmana îro gele merî xalifî ne, Beyê bayê betaliyê ketine Xwedan. Kes te gelek naz nakin Xwedanê min. Lê îro Xwedan te rema xwe bona gişta kiriye Xwedan tu ji ezmana peya bûy. Tu çûy ser Golgotayê hatî xaçkirinê Xwedan te bedena xwe xaç kir, te xûna xwe ye pîroz rêt Xwedan wekî her kesê ku te bihar bike jiyana heta hetayê bistîne Bavê ezmana. Tu ji ezmana peya bûy çawa Şagirtê te Yuhanna dibêje, Bona wê yekê kurê Xudan eyan bû, wekî şixla cin xirav ke, Xudanê min, tu bona wê yekê hatî û te şixla wî jî xirav kir, Xudan, şikir ve navê te yê pîroz re. Bavê ezmana, ez îro recayê te dikim, Xudan. Lava dikim Bavê min ê ezmana, seva miletê xwe, seva wan xûşk û birê xwe Xudan yê te nas nakin Bavê ezmana. Tu gişta were remê Xudan, te hemîka rema xwe bona gişta kiriye Bavê ezmana. Te pê bedena xwe derê ezmana jiyana heta hetayê bona her biharmendekî vekiriye Bavê min ê ezmana. Tu gişta were remê Xudanê min rema xwe ser wana bike Xudan çavê rihê wana veke wekî te nas bikin çawa Xudan û xilaskar Bavê me yê ezmana. Îsus can ez şikirdar im navê te re wekî te ez dîtim te neferê min dîtin te em gişt dîtin û nas kirin çawa Xudan û xilaskar Bavê ezmana. Te gelek kerem emrê min de jî kirine Xudan te ez ji destê mirinê jî derxistime Xudan. Te rema xwe gelek car ser min kiriye Xudan û te xa xwe got Xudan wekî ez te nahêlim û te bîr nakim Xudanê min pêzarê pêxemberê xwe te got Xudan Bavê min ê ezman e û em bihar in wekî tê sozê xwe bînî serî Bavê me yê şîrin Xudan çimkî tu efrandar î tu Xwedê yî tu Xwedê herî pîroz î Xudanê min şikir ve navê te yê pîroz re. Esa jî bona wan xwişk û bira lava dikim, dîlê reca te dikim, Xudanê min wekî tu wan bê remê yê ku bihariya xwe de sist bûne bavê ezmana. Tu wana were remê Xudan, tu çavê ruhê wana veke. Yê xalifîne, yê pey bayê betaliyê ketine Xudan tu wana gişta rema xwe ser bike, Xudan çavê ruhê wana veke. Ewê xalifîne Xudan, ewê indaboyê Xudan vegerîne Xudan bavê ezmana. Te got tu mirine gunekaran naxwazî bavê şîrin. Te ew gotina xwe ser Golgotayê xaç da îzbatkirinê bavê ezmana wekî te bedena xwe da xaçkirinê xûna xwe yê pîroz te rêt bona me gunekara bavê ezmana. Şikir ve navê te yê pîroz re Xudanê min. Tu rema xwe ser me gişta bike Xudan can wekî em pê rema te yê pîroz. Bikaribin ew roja tu bêyem ber te bisekinin û şerm nekin Xudanê min, Bavê min ê şîrin, Xudanê min, tu rema xwe bike, tu rêberiyê me bike, tu alekariyê me bike Xudanê min, çimkî bêyî te tu qûlbende nikare tiştekî jî bike, tu qûlbende nikare bê têkeve padşatiya ezmana, çimkî te got, Ez im rê, ez im rastî, ez im jiyan. Navê te bimbarek pîroz be Xudan, Bona wan xeberê te ye pîroz Xudan xeberê wekî jiyana heta hetayê didin bavê ezmana wekî te me re hişt te ji ezmana anî xebera bav Xwedê Xudan te ji ezmana anî bona me bavê me yê ezmana şikirdar im navê te re tu hêjayî Xudan wekî em pesnê te didin bavê ezmana tu hêjayî wekî em ber te tadibin Xudan çimkî te Xudan ezman hişt te rûmeta xwe hişt Tu peya bûy ketî dilqê meriva Xudan, tu bûy mîna xulamekî bavê ezmana. Heta mirinê jî bona azabûna me tu qayil bûy ew jî mirina ser xaçê Xudanê min bavê min ê ezmana. Şikirdar im navê te yê pîroz re Xudan, navê te bilind be, navê te pîroz be. Bav ku Ruhê pîroz. Amîn. Gunehê min min xilas ke ey Xuda. Nema ez kanim bêjim li dinyê. Ji gunehê min min xilas ke ey Xuda. Nema ez kanim bêjim li dinyê. Gunehêm pir bû ez westiyabûm. Barê min giran bû ey Xuda. Gunehêm pir bû ez westiyabûm. Barê min giran bû ey Xuda. Zindana tariyê da ez dijîm. Nema ez dibînim ronahî. Zindana tariyê da ez dijîm. Nema ez dibînim ronahî. Çavê min veke, min sax bike, nazad bike ey Xuda. Çavê min veke, min sax bike, nazad bike ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiya. Ez têm ba te ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiya. Ez têm ba te ey Xuda. Barê min rake, min qenc bike, paqiş bike ey Xuda. Barê min rake, min qenc bike, paqiş bike ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiyayî û bargiran, vehesî li ba min e. Em tên ba te ey Xudan, em tên ba te ey Xudan. Edlayê xwişk û birê min nêşîrin. Ez dixwazim îro tev we nivîvim çi lêkeriye Apostel Pavlos civîna Karînfînê. Eva kî derê ez gerî bixûnim ewa Apostel Pavlos. Gotiye civîna Karînfînê ne gotiye ne yê wextê Xwedê nas nakin. Eva gotiye wan meriya kê Xwedê nas dikin civînê re gotiye. Îro eva xeberdana Apostol Pavlos min nû te re dibêje ez îro dixwazim te we nevîvim û dixwazim pirsê bidim xwe pêşê paşê jî we wekî em bijin hûn min nexeydin. Xeberdana min gerî vî cûreyê ve ez dixwazim pirs bidim wekî zanim em em nas dikin xwedan yan me navê wî bihîstiye. Zanin çi em bêjin wextê ez car bûm zar bûm wextê me dikire şer her kuçekî her mehelekî me de merî hebûn wekî sava ew ê me mehelê caw didan. Ya carekî tê bîra min min kire şer min navê wî mêrkî da. Min mêrik nas dikir lê ew mêrkî min nas nekir. Wextê min navê wî da min re gotin em ê herine cem wekî rast ew mêrka te nas dike wekî zane em ê gişt safî kin. Em çûn pak bû mêrik merikî aqil bû got erê ez nas dikim lê ew min nas nedikir. Ez dixwazim we pirs kim Xwedê te nas dike? Tu Xwedê nas dikî yan te navê wî bihîstiye? Ez dixwazim tev we bixwînim deftera Xwedan Karîntî Korîntî serê 15 33 34 halê kiriye. Nexapin. Hevaltiya xilaf mervê xaypêrgal xirab dike. Rast bifêkirin. E ser heşê xwe de werin. Êdî guna nekin. Çimkî hinek ji we hê Xwedê nas nake. Ez we wekî dibêjim ku hûn şerm bikin. Zanin çi em bêjin kitêba Xwedê Kurmancî ez nikarim bixwînim min biratiyê re pirs ew kiriye tewaqa kiriye min re şandine Kitêba Ûrisî de divêje ez ê bêjim paçeyanekî ew bikin divê Отрезвитесь. Ser heşê xwe de werin. Guna nekin. Ev cemaeta wekî civînê de rûştiye divê Apostol Pavlos divêje. Zaf ji we Xwedan nas nakin. Ez dixwazim îro pirsê bidime xwe û te. Tu nas dikî Xwedan. Zanî çi tê bîra min weke deh sal pêş de mêvanê min hebûn. Mêvanê min ji Germanyayê bûn, ji Amerîkayê bûn. Yepîskoposê me bû. Nava wan de merîk hebû wekî şixulê Xwedê zaf kiribû navê wî ya Valdemar Sardaçuk divekî merî hevin nav we de wekî nas bikin. Wextê me nan xwar xilas kir. Ewî gote min got em dixwazin sava mala te dawa bikin. Em bêje çi ye? Bûka min pênc sala zar nedanî me min got min got wekî Gazî Xwedê kin sava bûka min wekî zarekî bîne. Û wextê ez min xwe derzî kiribû min xalmanê xwe firotibû. Xwe derzî kiribû ber neferê min min re şerm bû. Ez zaf ber xwe diketim. Min got yek jî wekî Xwedê xalman bide me, malê bide me. Evî mêrkî pirs da min got lê tu ça ça dixwazî wekî ew mala ça ve çi cureyî tu dixwazî bive em bêjin em neferê me gişt wira bûn em ser piya sekinê bûn gişt yekê got wekî nêzîkî bazarê ve yê dinê got wekî nêzîkî şoşê ve ser terasê Yekî got wekî cînarê me baş bin, lê min zanibû wekî ew mêrka ew ê pirsê sava wira nade. Vegeriya ser min gote min got wekî tu xorman dikirî wê Xwedê bide te. Lê ya pêşê xwe re odakî wekî tu têkevî wira serî ser xwe dadî tev Xwedê xeber dî. Ez dixwazim pirs kim tu îro Xwedê nas dikî, Xwedê te nas dike û hûn hev re xeber didin. Sala 1950 me ji vira zeveş birine aliyê Rastovê. Zeveş ewa kal e. Merikî min nêzîkî min bû got alê perêm tene hinekî bide ez bibim birfoşim ez ê perê te bînim bidim. De ça meriyê min bû ça qewmê min bû min nikaribû nedayê da min dayê da. Evî merî bir wira kêlekê şeher heye navê wî Azov e. Wira danîbû bazarê da erê cîxa kiribû xwe re çêkiribû. Û alvêra xwe dikir. Û çaxî rekê sîyor hebûn. Em bêjin kîjan kê Sovyetê de jîtiye zane. Rekê sîyor tên ewa çepel in nerî merîne ne baş in. Ez a bêjim wekî cemaeta me ye, kurmancê me ye dûr fehm bikin. Tên divê eva erdê me ye, eva terîtoriya me ye, tu gerî pera bidî. Eva ji divê Serkarê min kirîşa min kerpîc e. Kerpîc jî dizê wira ye, file ye. Evana divên tê bibexşînî dihêlin diçin, roja dinê tên lê dibêjine ewî meriyê min divê were em herin kerpîç gozê te dike. Wextê diçine wira çê çar pênc mêr em bêjin 50 60 salê rûştî bûne, evana gotine nîşan ke kîjan e kerpîç. Di hevî emrê xwe de neyêtiye ewî kerpîcî, pirosta navê wî bihîstibû. Ewî li nas nekiribû. Esa kuta bûn wekî du parxanê wî hişkînandibûn, hildabûn avêtibûna kûçê. Zaf lê kuta bûn. Ez îro dixwazim ew ê pirsê bidime xwe û te. Tu nas dikî Xwedan Îsa? Ew te nas dike? Ez te re bêjim wekî wextê Îsa çû ser xaçê sava min te ew cî min te bû sava min te çû ser xaçê. Wekî lê kuştin roja sisiya rabû Îsa. Xwedan bavê me lê rakir. Ewa dîrok e. To îstîstorya gişt zanin. Dinya temamî paştî zane wekî Xwedan rabûye. Ewa dîrok e. Lê wekî tu nas dikî Îsa, wekî Îsa te nas dike, ewa xilas bûne. Ewa cî cî te herî cenetê de hazir e. Ez dixwazim wekî her yek me em rastî Îsa bên. Zanin çi xwişk û birê min lê kiriye wekî Pavlos wextê çû Damaskê rêva Xudan hate ber wî ya wextê xeberdan kirin Pavlos negot wekî zanî çi ez nexweş im, vila min qenc ke yan pîrka min nexweş e yan bavê min nexweş e. Pavlos got tu kê yî û çi dixwazî wekî ez bikim sava te. Ew ê pirsê wekî tu rastî Îsa tê tu pirs bide da. Carekî wekî em rastê Îsa bên em bivînin, emrê me de hemû tiştê wê bê guhastinê xwişkê birê min. Hemû tiştê wê curekî dinê ve. Ez dixwazim cîkî jî naxwînim ez zanim wekî kê min dibe ewan zanin evî cî. Ewa nivîsiye sava Zaxê yo, Zaxê yo. Ez zanim wekî we bihîstiye sava evî mêrkî evî ça tober kiriye nivîsar e wekî ew digeriya çika Îsa kê ye. Dixwast lê bidîta. Îja xwe xwe meriyekî serkarê Mîtir rabû. Xadir Jorga. Serkarê Xadir Jorga nivîsara wekî merîkî dewletî bûye. Û bejna xwe da jî kin bûye. Ez dişmîş divim wekî ewî wextê hatiye ser pey Îsa zef merî çûne. 5000, 6000, mo ji 10,000 merî. Û nêzîkbûna wî ya çima çetinî dayê da çimkî ewî ya zef meriya xapandiye, zef xeravî kiriye sava meriya. Pê dişmişbûna min wekî berî didanê da nedihîştin nêzîk bike. Eva çû rabû ser baxê zanibû wekî Îsayê wê bê ew ê cihê re derbas ve ewî dixwest bidîta Îsa. Wextê ewî Îsa dît, Îsa got zû peheve were em herine mala gerê ez bême mala te. Zanî çi xwişk û birê min lê nekiriye kitêba Xwedê de wekî ewana hila hê ew ya hila hê Îsa neyêtibû got min kê xeycandiye ez ê çar cara bidim çar cara perê wana bidim. Ez ê nîvê hebûna xwe jî bidime meriyê tengasiyê de. Ne nivîsar hesa wextê rastê Îsa hat paşê got Xwedê min kê xapandiye min kê ew kiriye ez ê çar cara zêde bidimê de. Nîvê hebûna xwe ez ê bidim ew ê wextê desteng in. Ez îro dixwazim pirsê bidime te xwe çi îro ez tu digerin em çi dixwazin bivînin. Xwişk û birê min ez we re dixwazim bêjim wekî tu rast Xwedê nasî wekî tu îro Xwedê nas hesab dikî tu hesab dikî wekî Îsa Xwedanê te ye ez dixwazim pirsê bidime te wekî tu lê nas dikî lê ew te nas dike heya xeverdana te tev bavê xwe Îsa îro bavê min e ez xulamê wî ya me. Xulam wekî Urusî divê nîçivo nîstoyîşî. Ez qet tiştim. Ew ça bêje gerî Îsa bive. Ez we re dixwazim gilîkim weke heft sal pêş de ez Kîrgîjeyê bûm. Ez wira herî sala 80 mîsyoner im. Wira sana wekî gerî du meha carekî ji wira dekevî paşê careke dinê granîtê derbazî careke dinê têkevî wekî bikarivî dîsa du meha. Ya rind bû ez dihatim nav neferê xwe weke pênc, şeş, heft, deh roja dimam paşê careke dinê diçûm. Carekî ez hatime mal ez paldayê bûm ser dîvanê Kulfeta min nefera min kete mal giriya mîna zara dest da kaxaz hebûn. Dirêjî min kir esa digirî wekî nikare xeber de. Ez kaxaza hala didim dinêrim tiştekî fehm nakim. Ez dibim bêje çi bûye? Min rabû lê hesab kir rahat kir min got bêje min çi bûye? Got min analîzê xwe daye min çûye ser doxtir min xwe nihêriye min re gotine wekî tu pê reqê nexweş. Min emrê xwe da wan gilî negot min got ser navê Îsa dibêjim tune ew nexweşî emrê te da. Min Urusî gotê te ez Urusî rind xeber didim. Min got bise em ê sivê herin înstîtûta lape cî lapê wakî mezin em ê herine wira em ê analîzê te bidin em ê careke din te bidine nêrandinê. Ew derew e ewan tu hela binê sûrtê te sor gişt xas ça tu ew ê nexweşê nexweşî. Min got ew rast nîne. Em sivetirê çûn em çûne ser karê ew ê doxtirê ew ê înstîtûtê Onkologiya. Ez nazanim kurmancî ça dibe sava reqa. Me careke din analîz da weke çar saet derbas bû doxtirim hat lê min re got ku em gora sekinî bûn me re got golê ez nikarim we bixapînim rast jina te nexweş e pê reqê. Got ez profesor nas dikim ez dikarim pêla wî bidim herine cem merikî baş e kulfeta te dikeve sê sala du sala çar sala bijî operasî bikin. Em çûne cem wî doxdirî got cîm cî tune got. Kengê cî bû were nû çaxê ez ê we hildim. Matne mal kurê min ê mezin rastî me hat ber padês dê golê nasekî me heye êvrê ye doxdire got em bibine wira. Min got bibin. Biribûne wira biribûn tev profesor dabûne nas profesor nomê ra telefon tele hildabû got bû ça cî heve em ê wera telexan bîne. Derbaz bû wedek tele naxe ez jî gazî xwedê dikim. Min têlixistî hevaltê xwe ra, beratê xwe ra çiqa sê ez nas dikim Ukrayna, Ûrsêt, Kazaxistan, Kîrgîzya, Ûzbekistan gişt gazî xwe dê dikin sava kulfeta min. Ez gazî xwe dê dikim Xudan min ra dibêje tu gerî herî Kîrgîzyayê. Ez telê dixim şivanê xwe re, yêpîskopê xwe re, meriyê hevalê xwe re ez dibêm hal hewal nefera min nexweş e. Xudan min re na ez êm ez ça bikim her mîsya pere dide min ez pê wan pera şixul dikim ez nikarim mal de. Ewanan gişta digotin tu tî çi tu çi dibêjî? Nefera te nexweş e, nexweşî ke enek nîne, mal da ve. Lê Ruhê Pîroz min re diguhere. Ewa carek na, dudu na, sisê na, çar ez çûm, min gazî neferê xwe kir, min got hal hewalê min vî cûre ye, du kurê min e. Min gazî wan kir da rûştandinê nefera xwe jî. Min got gişt dibêjin gerî bimînî lê Ruhê Pîroz min re dibêje gerî herî. Kurê min ê mezin gote min got bavo tu dikarî pera bidî? Min got na tu zanî wekî ez nexwestim ez ê pera ku bînim. Got ê gazî xwe dikî sava diya me min got erê. Got çi firqî here wira gazî xwe dike divekî mehekî şûnda ve. Çimkî şekirê wê ya heye, davlênî heye bilind. Geriye ewana giştê rast kin paşê operasiyê bikin. Ewa divekî mehek du mehe bikişîne. Her re kîngê nêzikî operasiyayê em ê gazî tekin werê. Ez çûm, ez çûm ez taksiyê peye bûm êvarê ez çûme dikanê wekî xwarinê xurekê xwe re bikirim. Ez dibêm wê pişt ve gazî gaz dikin. Memê, memê, nû min re dibêjin sement. Ez vegeriyam yekî Kîrgîz emir da min mezintir çar pênc sala xavî destûyê min xwedê nas nîne. Digrî divê were me re mal ez dixwazim tiştekî nîşan dekim. Ez jî pê sûnka min got tu dinêrî wekî ez teze hatime ez nikarim ez gerî xwe re xurekê bikirim. Gote min got na were em herin. Min got bêje tu çi dixwazî nîşanê min kin. Got wekî tu îro jî nehatî min xwe re soz dabû xwe wekî ez îro min erî ew cî hazir kiribû wekî ez xwe dar dakim. Got min gotibû wekî tu îro jî neyê ez ê xwe dar dakim. Roja dinê min hewa ser wê pirsê civînê de min xeber da. Derbaz bû edek neferê min min re têlê xistin lê bavo zanî me diya xwe operasî kiriye req tune. Ez we re dixwazim bêjim xwişk û birê min wehdê min xilas dibe. Ez we re dixwazim bêjim wekî tu şixulê xwedan bikî xwedan ê şixulê te bike. Wekî tu Xudan nevêjî paş xwe, tu guh bidî çi Ruhê Pîroz te re divêje û tu bikarivî guh bidî wî ya û pey wî ya herî, çi wekî tu dixwazî ew ê bike. Tu şixulê Xudan bike, ew ê jî şixulê te bike. Bila Xudan ev ê momenta çetin emrê we de rastî we bê, wekî dilê te de dijî Xudan ez zanim wekî em şan e. Em gazî Xudan dikin. Ez dixwazim wekî malê we de edlayî heve. Ez dixwazim wekî hûn hev fehm bikin. Ez dixwazim wekî çok bidim bêjim Îsa çi wekî ez nikarim ez zanim wekî tu dikarî. Bira Xudan dawetçî we be. Amîn. İsa tu hêcayî tu baçê dunyayî Her roj tu bi me rayî tu peyva Xwedayî İsa tu hêcayî tu baçê dunyayî Her roj tu bi me rayî tu peyva Xwedayî Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê Dengê mirova dibîse azadî dide Xwedayê rastiyê û Xwedayê aştiyê Dengê mirova dibîse azadî dide İsa Mesih Xuda her dem tu bi me rayî İsa Mesih Xuda her dem tu bi me rayî. Berê ez wenda bûm, îro li ba te me, cîhan li ba te ye, mezê givarim. Berê ez wenda bûm, îro li ba te me, cîhan li ba te ye, mezê givarim. Baweriya min bi te heye, İsa tu pîroz e, destpêkî û dawî ye, Xudanê rastî ye. Baweriya min bi te heye, İsa tu pîroz e, destpêkî û dawî ye, Xudanê rastî ye. İsa Mesih Xuda her dem tu bi me rayî. İsa Mesih Xuda her dem tu bi me rayî. Şikir Xwedê re gelî xûşk û birayê me yê delal. Ya pêşî razîbûn Xwedê re, issa jî cemata Xwedê re wekî we hezkirineke issa mezin hindava cemata Nîjnî Novgorê de re nek tenê cemata Nîjnî Novgor de lê temamê cemata Xwedê re da kifşê de wekî rastî jî em deyndarê wê hezkirê mane. Em tu car nikarin binê wî deynî de derin çimkî issa jî nivîsar e. Tu tiştî de deyndarî hev nemînin, pêştirî hevdu hezkirinê de. Razî ne ji we, xwişk û birê min î delal, wekî we nava rojî daweta cimeta Nîjnî Novgorodê pê çatibê jî ser per û baskê dawa we cimeta me xay dikir. Pê navê xwe de razî ne ji we. Mala Îso sax be. Şikir be navê xwe de re xwişk min. Ça. Carekî jî cem e xwişkek nexweş bû, nexweşa ya dibire ber bi mirinê û em zanin wekî nêt û fikrê merivakiyê çi cûreyî dest pê dike dixebite. Fikir em bêjin divekî difikirîn merî yan çi ye, çi ye mane wekî ew xwişka ketiye wî halî de çi gune kiriye ber Xwedê wekî destê Xwedê sa ser giran bûye, zor bûye. Me xem danî ber Xwedê wekî em xaxa jî bizanbin çi ye mane em çi dikarin alîkariyê bidinê de. Û ji aliyê Xwedê de me re caw hat. Aha hate gotinê, min ev nexweşî hindava qîza xwe de îzin daye wekî ez cimeta xwe nava hezkirinê de biceribînim. Xwişk-birano, ez zanim, fehm dikim, wî cûreyê bihar dikim wekî ji me zaf merî nava hezkirinê de Hatine ceribandinê wekî hûn seba xwişk û birê xwe we dawa kiriye, we rojî girtiye û rastî jî hûn wê ceribandinê de hûn ser ketin. Çimkî cemata vir a, cemata Xwedê ber bi başiyê diçe, êdî nexweşxana dertên, em bêjin malê xwe danin, mala Xwedê ava be. Ez aha zanim wekî wê roj bê, wê ewana jî dîsa xebera Xwedê xeber din û razîbûna xwe hem Xwedê re hin jî hindava cemata Xwedê de wê asa eyan kin. Mala Xwedê ava be. Razî ne ji Xwedan, ji cimeta Xwedê şikir be navê wî re. Amîn. Xwişk birano, ser dilê min cîk heye wekî ez dixwazim tevî we, tevî cimeta Xwedê ez nîvî bim. Rastî jî para me her kesî vê nivîsarê de heye. Eva serhatî ye wekî emrê Îsa de hatiye sêrî de. Em zanin wekî Îsa duh, îro û heta hetayê yek e nayê gihastinê de. Çi hêne hîngê hatiye gotinê hatine kirinê de emrê Îsa de pêş de hatiye, ev tiştana roja îro jî emrê me de pêş de tên û têne serî de. Ez ê bixwînim Marqos serê çara xebera 35a de. Aha nivîsare, Wê rojê gava ro çû ava, Îsa şagirtên xwe re got, Em derbazî wî berî golê bin. Şagirt jî elalet şagirt jî ji elaletê qetiyan, ketine wê qeyikê ku Îsa tê de bû û wana ew tevî xwe bir. Qeyikê din jî tevî wana bûn. De, îjar firtoneke mezin li wan rabû. Pêl isa li qeyikê dixistin ku îdî ew bû bi avê tijî bûye. Lê Îsa paşiya qeyikê de serê xwe danîbû ser belgî û raza bû. Wana ew hişyar kir û gotnê, Dersdar, ne xema te ye ku em inda dibin. Îsa rabû Li bayê hilat û emrî li ser golê kir got, Bisekine, ker be! Firtone danî û hemû tişt seqirîn. Îsa wana re got, Hûn çima ditirsin, hê çawa bihahiya we tune? Saweke giran li wan girt û hevdu re gotin, Gelo ewa kî ye ku ba û gol jî êlimî wî dibin? Şikir Xwedê re xweş birano. Emrê me çawekî birê me yî Mîşa jî xeberdana xwe re xwe da. Ev xeber eyan kir wekî em xweykiriyê Xwedê bin, wê qeykê de bin kîjan wekî em bêjin ça ser bera evî emrî de me dibe. Ega em bêjin vira du cûre merî hene divekî Xwedênasiyê de yan emrê xwe de wekî Îsa qebûl dikin yan pey Îsa diçin. Nivîsar dibêje wekî şagirta Îsa tevî xalda wekî ewna derbazî aliyê golê bin, em bêjin biçûna ewî cî ku derê wekî yekî cinaketî hebû. Îsa dixwast wekî biçiya ew cinaket aza kira û şagirtê xwe ve eyan kira mezintayiya xwe û xwedêtiya xwe wekî wana re bida kifşê da. Û seva şagirta nişkêva Pêlê berê radibin, firtone radibe, pêl bilind dibin û tirs û saf dikeve ser wan. Ewna gişî mesîgir bûn xwişk birano. Ewna merîne sovekar bûn, em bêjin zanibûn wekî problemê wana wê tune be, em bêjin vî alî de derbas bî aliyê din ê bin. Lê Xwedê is tiştekî sa emrê wana de îzin da wekî tu çi tu çi da jî emrê xwe de wekî tu serketî, tu wê rê re zaf cara tu derbas bûyî lê tu rind bizanbe tu bê îsa tê ziyanê bikişînî. Tu tu car îzin nede ne ez ne tu em emrê xwe de îsa bidine razandinê xwişk birano. Naga bira ez piştî Xwedê dixwazim em bêjin wê mecalê hinekî vekim çikas çiqas wekî min fehm kiriye çiqas wekî bihariya min têrê dike xwişk birano. Dibe em bêjin em jî çawa Xwedênas em bêjin em navê Îsa ser zar û zimanê me kêm nabe. Lê dibe wekî em hîngê Îsa emrê xwe de didine xeftandinê yan îzin didin wekî Xwedê têkeve nava emrê me de kîjanî kîjan demê wekî îdî zîhan digihîje me de. Nivîsare Zebûra de wekî xaykiriyê Îsraêlê ranazê û xew re naçe. Lê em zanin Îsa xût xaxa xaykirê Îsraêlê bû. Lê vira nivîsarê dibêje wekî ewa paşê qeyikê serê xwe danîbû ser belgîkî û razabû. Paşê şagir diçin dibînin wekî îdî ewna bi cûrê xwe yê mervatiyê em bêjin bi zanebûna xwe, pê qewata xwe, pê opita xwe nikarin tiştekî pêş de bînin, emrê wana em bêjin diçe ber bi ziyanê, ewna diçin paşê Îsa xewê hişyar dikin û dibêjin xema te nîne wekî em inda dibin. Zanî, rastî Îsa seva hemû meriyê inda bûy xem dike. Lê wekî em Îsa emrê xwe de didine razandinê de, Ça tu bêjî cûrekî em dibêjin Îsa tu tevî me yî me qedrê te digirin em wanê me cê lapî rind daye te de tu serê xwe dayne û veleze tu razê tu ça tu bêjî nekeve nava emrê me de em salek nîne wekî ser vê dinê dijîn em êdî gelek dirêj wede ye em Xwedênasiyê danin yan emrê me êdî mezin e me zaf tişt emrê xwe de dîke Xwedan can em bê te jî dikarin Emrê xwe em bêjin wekî çatê bêjî ser behra vî emrî de em pê qeyka xwe jî dikarin pêş de herin. Lê isanî ne xwişk birano. Tengasî timê hîviya me ne û gerekî gumana me hewara me timê ser navê Îsa be xwişk birano. Eva ça mecalek, cûrek lê nivîsare dibêje qeykê mayîn jî tevî wana diçûn. Xwira jî Îsa tê de tune bû. Lê halê wana wê ça be xwişk birano. Wekî ev mecala yekê Îsa qeykê dabûn û wana Îsa dabû razandinê de Îdî emrê wana çatê bêjî ser têlekî zirava girêdayî bû, ziyanî îdî nêzîkî wana dibûn. Lê halê wana ça be ser vê dinê wekî Îsa qeyike wana danîne xwişk-birano. Evana gişk şîret in seva me. Wekî roja îro em xwe ane nekin xwişk-birano. Rastî em xwe ji serê xwe tişta dikin. Yan em her tiştî tînine ber piyê Îsa. Em pêşî îzin Îsa dixwazin. Em pêşî dengê Rehê Pîroz dibin. Em dinêrin çika Xwedanê me îzin dide em vî derî de hetanî derbazî dinê bin. Lê vira tiştekî jî aha nivîsare dibêje wana Îsa tevî xwe hilda xwişk-birano. Wekî ez yekî tevî xwe hildidim ser rêwîtîkî, akisane cewdariya wê rêwîtî ez hildidime ser xwe. Ziyan kara wê yekê ez hildidime ser xwe çimkî ez cemaetê tevî xwe dibim. Lê me re ne lazim e wekî em Îsa tevî xwe hildin, me re lazim e em tevî Îsa herin. Wekî emrê me, rabûn rûştandina me, xwişk-birayê me yê şîrin wekî timê ki destê Îsa de be. Ne ke em Îsa tevî xwe hildin, lê em dewa bikin bêjin Bavo can, tu me tevî xwe hilde Xudan Îsa. Tu serwîrtiyê emrê me bike. Ev qeyka emrê me Wekî nava vê çemê vê dinê ve diçe, em zanin wekî wê lêyî jî rabin, wê firtûne jî bilind bin, bavo can, lê ez teweqe te dikim, tu tu car ranezê. Rûy la emrê min tu hilde destê xwe. Tu xweytiyê û serwêrtiyê emrê min bike, bavo can. Tu bavtiyê seva min bike, tu bibî bavê min û xilaskarê min, tu bibî padşê min, bavo can. Mala te ava be, şikir be navê te re, xweş birano. Isa jî cîkî mayîn jî dîsa nivîsar e. Dibêje, Kam ne Galîlyayê wekî şayî bû, Îsa tev şagirt û diya xwe hatibû teklîfkirinê de. Zanî eva dîsa her cûrana zaf mîna hev in. Dibêje wekî şera wira xilas bû. Çima çatê bêjî cûrekî tevî hev bû çimkî şayî pêş de diçe, şerav tune, wekî em bêjin rûreş nebin, şermî nebînin. Û diya Îsa berdestiya re tiştekî dibêje, dibêje çi Îsa we re dibêje wî tiştî jî bikin. Hingî wana bi gotina Îsa kirin, em bêjin ew kêmasî çi ku gerekî cimet pê bihesiya, gerekî şermî bata ser wê malê de, ew tişta Xudan Îsa hilda ser xwe de û kes haş pê tune bû wekî çi hate qewimandinê de. Xwişk birano. Em rastî jî zaf cara gazî Îsa dikin. Em bêjin emrê xwe de em dên Xwedan tu tevî me be lê çapê jî pê emrê xwe em didine kifşê de wekî em îzin nadin Xwedan tevî emrê me be, tevî şixulê me be, tevî rabûn rûştandina me be lê em hîngê gazî navê wî dikin kîngê em dikevine nava tengasiyê de lê rastî Xwedê nasî gelekî sanî be xwişk-birano. Em roja yekê de rabûn rûştandina xwe de, mal derketinê de, razanê, rabûnê de em timê gerekî her tiştî ji îznê ji Xwedan bixwazin. Bêjin bavo can, hergê xwestina te ye. Hergê tu îznê bidî, îzn bide wekî ez vê rê herim. Hergê xwestina te be, tu bê îzn bide ez wekî ez vî tiştî bikaribim xeverdim xwişk-birano. Mala Xwedê ava be. Em jî ji Xwedê hîn dibin. Eva gişk mecalan me re hatine dayînê de wekî em her tiştî bine destê Îsa. Bira emrê me destê Xwedan de be xwişk-birano. Nek tenê hîngê Xwedê têkeve bîra me wekî em dikevine nava tengasiya de gazî navê wî ya kin lê timê temamiya emrê me de gerekî Xwedan pêşiya me here mala wî ava be. Nek em Xwedan tevî xwe hildin dîsa diweklînim Lê em isa bikin, dilê xasa, emrê xasa ber Xwedê rast kin, wekî em bêjin, Xweda nîsa, tu diçî ku derê de, min jî tevî xwe bibe, çimkî cihê te ew cî ye, wekî rastî em bêjin wî tiştî de tu car şaşî tune. Mala Xwedê ava be xwişk birano. Cîkî jî aha nivîsar e wekî Îsayê biçûk, 12 salî, wekî hingê ji Urşelîmê vedigerin têne mala xwe de rêba Îsa anda dikin dê bavê wî ya. Bi çend dibînin wekî digerin çend roja diçin Îsa parêzgeha Xwedê de dibînin. Hingî Îsa wana re dibêje çimkî çima we nexandiye wekî gerekî ez wê derê bim kîjan wekî para bavê min e. Mala Xwedê ava be xwişk birano. Tişt hene ser vê dinê em zaf cara diçin tên lê em zanin wekî ew ne para Xwedê ye. Wê derê hizûriya û xastina Xwedê tune wekî Xwedê wira biaksene em jî ça zarê Xwedê gerekî wê derê nîbin xwişk û birano. Mala Îsûs ava be. Dîsa razîbûna xwe didime Xwedê, didime xwişk û birayê xwe kîjana wekî rastî jî seba cemeta Nîjnî Novgorodê xem kirine nava dawet rozga da. Va dîsa ça tê bêjî mizgînîke, mizgînîke şabûnê ye. Rast e zaf tiştê çetin hebû, xwişkeke me jî çû rema Xwedê. Lê dîsa cemata mayîn em bêjin ber bi başiyê diçe, îdî nexweşxana derdikevin, têne malê xwe de, mala xwe dewa be xwişk birano. Xaxa ez nexweş neketim. Ne kes ji xwişk û birê xwe qenc bû, na, Xwedê isa îzin neda. Lê rastî ez we re bêjim wekî ez jî çatê bî jî tevî wana nexweş bûm. Min re min da dil nemabû wekî min xeber da ez jî nava xema de bûm berxat ketim seba xwişk û birê xwe çimkî ez zanim wekî ez bê Xwedê û bê cemeta Xwedê ez ne tu tişt im xwişk birano bila Xwedê we xay ke hûn xaykiriyê Xwedê bin şikir be navê wî re amen. Em ê naga seba xema dewa bikin xwişk birano xemê zarê Xwedê zaf in. Çi xem wekî têne nivîsarê de ez teweqe we dikim wekî Xwedê civat kîngê Priamoy Translyatsê wekî diçe ez teweqe we dikim wekî hûn hîngê wê demê gişk hazir bin nek paşê bêjin wê înternetê de bimîne em ê paşê dikarin bivînin. Erê hûn paşê jî dikarin bivînin lê ew dawê dirozgê wê demê wekî cimeta Xwedê ça tê bêjî cî yekcî tovbûy dawa dike hûn ça tê bêjî xwe ji wê qewatê dûr xay dikin xwişk birano. Lema jî me re lazim e wekî seba wan nivîsarana wekî çi tê nivîsarê de û çi tê gotinê de wadê civat wekî diçe. Zanî zaf cara çi tê bêjî ez ser çoka qe bilind jî nabim. Ez wan xemana dixwînim û dawa dikim isa jî civatê dibim xwişk birano. Çimkî roja îro zaf lazim e wekî em nava dawa de hevdu xay kin. Çend carekî jî dîsa seba nexweşekî Xwedê aha cewab me da got pê dewatê cematê ez ê rema xwe nîşan kim. Rastî jî Xwedê divîne wekî cemat ça seba xwişk û birê xwe xem dike. Wekî Carekî tiştekî ha bû ez wê yekê jî bêjim em ê dewa bikin. Cîkî em bêjin wedê derbasbûyî dî qe divekî hin hingê ser dinê jî nîbûme. Isa dibe wekî Xwedê zaf berpirsiyara ji dinê dibe û cime dikeve nava fikra de yan çi ye çi ye manî wekî Xwedê berpirsiyara dibe. Çiya min pêşiyê de jî got divekî merî dişirmîş dibûn divekî xebera Xwedê xayîn nakin. Yan em bêjin nava rastiyê de nînin yan rastiyê hez nakin lema Xwedê wana ji vî emrî dibe. Lê rastî Xwedê pê devê pêxember aha cewab wana dide. Dibêje wekî ewana we re ne lazim in. Wekî hûn seba wana tewa dirozga nakin. Wekî ez texmîn dikim hûn nava dehawê xwe de wana xayîn nakin, ewana we re ne lazim in lê ewana min re lazim in û ezmana re lazim in. Seba wê yekê jî ez wana ji vê dinê dibim. Xwişk birano, lê wekî hûn dewa dikin seba cimeta Xwedê, Xwedê wana xwe dike ser vê dinê. Çimkî ewana hê lazim in seba xizmetkariyê, seba xeberdanê, seba rabûn rûştinê, seba rûmeta Xwedê wekî vê dinê de bidine kifşê de. Em ê naga dewa bikin seba xema zaf xem hene wekî cimet dixwaze wekî neferê malê wana tobe kin, hene wekî Bav hene wekî malê xwe, nefera malê xwe, zarê xwe hiştine çûne, em bijîn ciyê mayîn, tevî mêrê mayîn dimînin, seva wana jî dua bikin wekî ew mal bibe mal da. Wekî wira dê bav bin, wekî zar em bêjin nava temamiya mala rast da bikarbin mezin bin xwişk birano. Wisa jî zaf xem nivîsîne seva Em bijin nixumandina rehê pîroz. Zanî xwişk birano, me re lazim e pêşî em bizanbin çi ye rehê pîroz, çi ye parizgeha rehê Xwedê. Wekî paşê em bixwazin bêjin Xwedan to ewê rehê pîroz bide me de. Çimkî yek dibe parizgeha rehê pîroz, gerek em rind bizanbin nivîsare Xwedan wekî hate parizgeha xwe, dibêje qamçî çêkir, hilda û dest pê kir ev mal temiz kir. Hergê tu Naga razî, wekî tu reyê pîroz bistînî, tu rind bizanbe, wê Xwedan tê keve nava şixulê te, wê Xwedan tê keve nava mala te de, wê Xwedan tê keve nava bîznêsa te de, çi tiştê netemiz heye wê Xwedan gişkî temiz ke, divekî tu zaf tişta andakî, tu hazir î ewê tengasiyê re derbas bî, yan te tirê reyê pîroz standin, eva tiştekî biçûk e, zanî çi Xwedê pîroz wê bê nava te de bijî û ewa çawa pîroz e, tu jî gerekî se pîroz bî xwişk. Pirano em dawa bikin şikiriyê bine Xwedê. Amen. Şikir be navê te re Padşê me, emrê me Bavo can. Ez dîsa razîbûnê didime navê te Bavo can. Bîna em meriyê ji kotê bûnê wekî te qenc kir paş da vegeriya û şikirî da te Bavo can. Em jî naga paş da vegeriyane. Em şikiriyê didine navê te em dibêjin Xwedan te me qenc kir, te cimeta cem me Xwedanê min î şîrin ber bi qenciyê ber bi rastiyê bavê min î şîrin ber bi doxdirbûna xwe ê mezin te da kifşê de Xwedanê min î şîrin. Mala te ava be, şikir be navê te re. Û ev xemana kîjan wekî hatine nivîsarê yan naga têne nivîsarê yan cara derbasbûyî hatine nivîsarê de Xwedan îse ew her tişt ber te ye Xwedan can. Tu ne ew Xwedêyî wekî tişta bîr dikî bavo can, xemê zarê te timê ber çavî te ne bavo can. Tu were hewara me wisa jî tu timê hatî hewara me bavo can. Me timê destê te yê qewat û rûmet Xwedanê min î şîrin destê te yê mezin me timê ser xwe texmîn kiriye bavo can. Mala te ava be bira ev cemeta gişk bira xaykiriyê te be bavo can. Bi navê te Xwedanê min î şîrin em pêş de herin ser vê dinê bavo can. Evan civatana jî wekî te nekirinê de Xwedan. Tu dîsa mûberk e Xwedan. Tu pê rêberiya reyê xayî pîroz Xwedan cemeta xwe pêş de bibe. Tu pê vê înternetê pê van cemeta tu rast pîrozê xwe û rastê xwe topî serî hev ke bavo can. Zaf merî haş Xwedênasiyê tune bûn. Bi cûre cûre tiştê rast û derev seva me gilî dikirin bavo can. Lê te roja îroyê xwest wekî to eyankî rastiya xwe. Wekî em ne em merî ne wekî dîwanê va yan tiştê mayîn va mijûl in, em e merî ne wekî ji te hatine hînkirinê wekî rûmeta te gilî kin Xudan û dengî kin û ew riya emrê heta hetayê wekî bi mirin û rabûna te me re pêşkêş hatiye dayînê wekî em wan tişta eyan kin bavo can. Şikir be navê te re mala te ava be bav ku rehê pîroz Alêlûya Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê emrê te be, çawa ezmana isa ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me, bibexşîne deynêt me çawa em dibexşînin deyndarê xwe. Me nebe ser ceribandinê, ji yê xirab me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amen.